Sözü veriyorum. Parlamentoya Türkiye'ye û mijara sereke lêpirsînên derbarê şaredariya bajarê mezin a Stenbolê de ne. Sabaha kadar çalışalım, buyur. Parlamenterê CHP dibêje lêpirsîn ne hukukî ne û armanc tolildana binketina AK Parti'ye ye. Akın Gürlek bakan yardımcı siyasi değil mi? Ma Akın Gürlek ne alîkarê wezîr bû, ne siyasî bû, ew weke serdozgerê Stenbolê hate arkdar kirin. Hemû cîhan dizane ku yê fermanda ye Recep Tayyip Erdogan e. Di nav vî karî de li hiqûqê negerin. Armanca van lêpirsînan tolhildan e. Tolhildan çi ye? Dixwazin ranta Stenbolê werbigirin. Dixwazin Stenbolê parça parça bifroşin. Li ser gotinên CHP, Serokwekîlê Koma AK Parti'ye nerazîbûn nîşan da û amaje pê da ku îddiayên gendeliyê ji nav CHP hatine. Aynı şeyi söyleyeceksiniz değil mi? Biz yapmadık. Her wiha diyar kir ku sîstema darzanina Tirkiye serbixwe ye û ew tohmetên bo partiya xwe red dikin. Dolayısıyla hırsızlık... Dizî hatiye kirin an jî nehatiye kirin dê yasayên serbixwe zelal bike. Em jî dibêjin mudaxeleya sîstema darzandinê nekin. Bila herkes hesab bide û rastî derkeve holê. Lê bila kes bi derketina kolanan bersivnedana pirsan û provokasyonan rewşeke cuda ava neke. Em bi hev re îddiayan zelal bikin. Bu milletin istediğini Cumhurbaşkanı seçim... Ev di demekê de ku di çarçoveya lêpirsîna gendeliyê de Serokê Şaredariya Bajarê mezin a Stenbolê Ekrem İmamoğlu hatiye girtin û Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan amaje bi berdewamkirina lêpirsînên cuda dide.